Şerfedîne û şerfedîne, şerfedîne dînê me ye, şerfedîne û Hatim lale şimen daha şev behşta bir nar xoş li ber dergah şêxadî bûm derwêşek xirxeboş li ber dergah şêxadî bûm derwêşek xirxeboş. Guhdarên hêja, her ceşneke dînî ya gelên me manîke vê taybet heye. Ceşna Cemayê Şîxadî di Lalişa Nûranî de bi sedsalan ji aliyê Êzdiyan ve hatiye pîrozkirin. Lalişa Nûranî ji bo gelên me pîrozgeha herî ziyaretê ye. Li gor baweriya ola Êzdiya Şîxadî hemen demê de geliya Lalişê de ji hemû jiyana civakî xwe dûr xistiye û vê demê de felsefê û bingeha ola Êzdîtiya niha efirandiye. Bi salnivîsara rojhilatî ango salnemayê Yûlyanî her sal şeşê cotmeyê heta sêzdeh cotmeyê ceşna Cemayê Şîxadî ye û rojên çûyîna ber Lalişê ne. Tê hesibandin ku rojên vê ceşnê bi qedemguhastina Şîxadî ve girêdaye. Ango van rojan Şêx Adî diçe ser dilovaniya xwe û hevraman û şagirtên wî hatine xatirê xwe jê bixwazin. Temî û vesiyetên Şêx Adî Êzdiyan heft rojan şîna wî kir û di geliyê Lalişê de hate binaxkirin. Ji vê rojê û şûn ve her sal heft rojan Êzdî tên Lalişê û ziyaretî dibin, rê û rismên dînî tên derbaskirin, êvara qeval şîreta li hazira dikin, riya rast didin pêşiya Êzdiyan, qewla dixwînin û tekstê pîroz şirove dikin. Paşê qeval dest bi lêdana def û şibaban dikin û bi dengê ovazê mîstîk kubreke xweş qevla distirên. Meresîmên sereke rojê ceşnê ya çara, pênca, şeşa û heftan tên derbaskirin. Hinek ji van ji zemanê kevnar, ji baweriyên binecî yên Mesopotamyê gihîştine roja îroyîn. Yek ji van serîşêkirina gî ye berqubaşê şebz roja çaran ya ceşnê. Ji goştê vî gayî xwarina pîroz simat çêdikin û di nav mêvanên mala Şîxadî de belav dikin. Roja pêncan û şeşan rê û rismên ku veşartina cinyazê Şîxadî sîmbolîze dike tên derbaskirin. Vê rojê darebestî ya ku cinyazê Şîxadî li ser bûye ji gundê Bayzamê tînin Lalişê û tom dikin. Dema tomkirinê teksteke pîroz qevlê textê tê xwendin. Roja şeşan û li dorên Êzdiyan feqîr û kesên ji çend eşîrên taybet yên Êzdiyan li gel mîr û li ber berê şibakê disekinin. Hingê qewlbêj qewla dixwînin û paşê bava kaniya spî mor dikin di bin melodiya def û şibaban de. Berê şibakê dibin awayê perestgehê û li vir dihêlin. Roja heftan ya dawiyê ye û gel seredana hevdu dikin û ceşna hev pîroz dikin. Li gelê Lalişê dîlan tê girtin û êzdî li ber aqdayên xwesa û nîşangehên pîroz ziyaretî dibin. Her yek xêra xwe dibe ber bi nîşanga babçekekî. Xêncî vê stûnên parastgehê tundir de jî perçeyên rengîn hatine xemilandin û êzdî girêyan li ser çêdikin û mirazê xwe dixwazin. Bi vî avayî pênc stûnên ziyaretê hatine xemilandin, stûnên Melek Nasirdîn, Siltan Êzdî, Melek Fexredîn, Şêx Şems, Melek Şêx Hisin. Êvarên her heft rojên ceşnê oldarên Êzdî dîlana dînî semayê dikişînin û dîndarên hazir bi ruhî paqij dibin. Heft rojan dema cemayê Şêxadî sema tê kêşan. Êvarê Êzdî li hevşa Lalişê ber derê qopiyê li qelsa Şêxadî kom dibin û her yek cih xwe digire li ser berik û kolavan rûdinên. Oldar li ber dîwarên perestgehê li her du aliyê derê qopiyê rûdinên lê extiyarê mergê bavê şêx û dîwana wî li bin rewaqê de rûniştîne. Yek ji oldaran re dibe û ji qevalan hêvî dike ku ev dest bi gotinan bikin û riya dînî nîşanê hazira bikin. Paşê misehbetê dema kêşana semayê tê. Ferac diçe hundirê parestgehê û çirayê çeqeltûyê dertîne ji bo ku li nava hevşê li ser çirayê merîfetê hil bike. Qeval bi def û şibaban dixin. Feqîrê bi xelkê diçe parestgehê û tac û helê şîxadê li xwe dike û ji derê qopiyê ve derdikeve. Hemû re dibin ser piyan. Feqîr bi dest û piyayê xwe hereketên mîstîkî dike. Li nav gelê hazir car bi car merivek dike gazî. Hole hola Siltan Êzdî ye, hola Tawisî Melek e. Çaxê feqîr nêzîkê qevilin dibe, rêza din bi pêşikêşiya pêşîmamê bavê şêx û bavê şêx du feqîra ve diçin û semakêş dibin du rêz. Wisa sê caran dora çirayê dizivirin paşê jî feqîr ber derê qapiyê disekine û semakêş yek bi yek peyvî di rêzê de disekinin. Peyvî re feqîr li ber darçika darê qapiyê ziyaretî dibe û li ber dergeh disekine. Peyvî re semakêşî wisa dikin û li tac û helê şîxadî jî ziyaretî dibin. Xelkê hazir jî dide dûvan û ziyaretî dibe. Ji bo eyda cemayê şîxadî sema wisa jî di dema ceşnên din jî tê kişand, ceşna çilê havînê û ceşna çilê zivistanê. Guhdarên ezîz, her çiqas em ji welatê xwe û lalişa nûranî dûr bin û li koçberiyê bin jî pêwîst e ku em bi kêf û şayî ceşna xwe pîroz kin. Ji bo civaka Êzdî Sovêta berê jî peyvebûna sînora mecal çêbû lalişa nûranî ziyaret bike. Hemû Êzdiyên dilsoz û welatparêz, hemû kesê yek ji bo bawerî û çanda xwe ked dane û kesê berê xwe dane lalişa nûranî ji bo ceşna cemayê em van bi dilgermî bimbarek û pîroz dikin. Lalişê min dihoş, ev bişta pir nor û xweş. Hatim lalişê min dihoş, ev bişta pir nor û xweş. Hatim lalişê min dihoş, ev bişta pir nor û xweş. Hatim lalişê min dihoş, ev bişta pir nor û xweş. Hatim lalişê min dihoş, ev bişta pir nor û xweş. Hatim lalişê min dihoş, ev bişta pir nor û xweş. Hatim lalişê min dihoş, ev bişta pir nor û xweş. Hatim lalişê min dihoş, ev bişta pir nor û xweş. Del tenike derdê dela zevgerane Tu kes derdê kese zane Ax derd û derdê la hawê zane Birîndare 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 Birîndarê çay şengalê gelê lalişê topraxo gire gale bavê xame xayo Ayden Ayden em êzdîne Aydın dila em êzdîne Demin got rostem birawere şide can dînê xwe me rabîne. Ez ê bêjim serê belgî belgê min şevangê Serî çûne zikakê û xatirê navê zîmadê De serê qulbe berê bi rohilat Min ê bala xwe day hate ser min ra sekinî sê cilat Ga mezdîna tajdîna bi eliya De to were şedeka dînê xwe bîne Ez ê serê lo dihelîne Ayder şedeka dînê min tê şev û şamê diçe dayê sico dayê Secoda me diçe başê xadî Ax melek dewse melekê mêrarê Şêxadî ser kursî wastyayî Min ê şaletiya dilê xulamê êzdî dayê Şêxadî nûre Şêx Sin wezîre melek ferxedî xefûre. Şehadet ya dîne heqname êzdî qebûlê birîndare birîndarim birîndare birîndare çay şengale gelê lalişê topraxo yere gale bavê xame xayo Aydan Aydan em êzdîne Dem got sinî me sinet navdî me silav kêşê kaniya spî me Merîdê şêxê adî me bi qelema melek şêx sinivîsî me Aqadan sultan êzdî ax dînê min îlolo şefe dînê Celhedê dînê min îna ser dîne Yar berê axirê wezê her pêş tirêqê xwe razî me birîndarê birîndarim birîndarê birîndarê çay şengalê gel yêlanişê topraxo yê gale bavê xame xayo. Guhdarên ezîz, veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wî nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlos Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.